Navê me Heşeha yê, Heşeha Welo, bi kunya me Welo yê û hema ev karê min kiriye ez bêjim belkî emrê min 10 sal bû min dest pê kir. Min eva cam rê min dida ewilî. Cama mueliman, nexşa mueliman, xeyatiyê, dirûtinê çi kar vaya ne ev tenê jî ne nexş tenê sîxê kenzam çêdikin û şal tu bê çi em karin çêkin. Hema wê çaxê giş dayika min mueliman. Digo hema her kar te dît bielime gelkî baş me jî dikir serê xwe. Me dikir serê xwe me li ku didît me em me digot em ê bielin dî karî. Hema ez kar me ana tevnê min çê dikir, min di xeyatî dikir, min ev tu bê çi min evana çêkirine ev tiştê ser sîxa. Sîxê desta jî û ê kenza jî û ê her tiştî jî yanî ez zanim çêkim. Hema min zarokê xwe çêkirin her tişt ev betaniyê ser texta min ji wan çêkirin, bi morîka min çêkirin, bi tentena min çêkirin. Fîstan min ji wan çêkirinê anaka her kê fîstanek min ji wan. Min riyê bi elîfek xelas dikir. Bi elîfek min lazim ez ranediketim alîkî. Min alîkî wê ev nexşana giş çêdikir ez radiketim. Hema ferek me jêr digot guhik te dî guhikê bi elîfê. Min ferek xelas nekir ez ranediketim. Min fera xwe xelas dikir ez radiketim. Ev nexş min rokê yek alîk çêdikir riyê di aliyê di. Me çêdikir yanî me karîbû me pir me karîbû me çêdikir her tişt me çêdikir tu bi çi bixwazim min çêkirî û me bi heq jî ji evê taliyê min dirût pişt ez veqetiyam bi heq jî dirût ji min re lazim bû xuta ji min re lazim bû wê berê digot digot ya dê bazinê zêr bi elimin her tiştî ji we re lazim bû hûn ê derxin ji we re lazim nebû hilînin. Ê wek dibê me jî te dî ji me re lazim bû me derxist. Çekê xwe ez nabim ser xeyata ê wan jî ez nabim ez ji wan didirûm. Anaka va yê zarokê min jî dielimin ji min. Ew jî yanî ana zanin. Yanî te dî vê ders ji malê yî. Medrese medrese yanî mal medrese yî. Min didin yek didin yekî. Hema wexta anaka li min dinerin ew jî ji xwe re jê hiltînin. Hema yeka ca wan nizanibû rê wan nede ew jî nizanin. Naelime feqîra çiqasî bixwazin gelek van divê her ji xwe re bielime ez bînim tên te dî cem xeyata û ji xwe re dixwazin bielimin ê bi zorê yî bi zehmetî yî. Hema xuta mere ji malê bi du cara sê cara xuta ê jîr bin mere bine ruxta ez diqusînim we wê nas bikin. Ê mesel bala xwe bidêne wê nas bikin. Ê va anaka giş bala xwe didin min çi ez dikim. A giş mielimîne her tiştî. Elhemdullah ev ni'metek ji Xwedê yî. Ewilî me paç didirût me jêr digot paçê kurmancî. Û ê erebî jî min didirût. Parçeyê erebî, ê kurmancî, kirasê hûçik. Min vana didirûtin. Hêdî hêdî îja tedî bûn ana fîstan û ana ka car çekê zarokayê Nîrozê ji wan didirûm. Dixwazim her kes bielime. Yanî karekî erê ana ka dibê zehmet e. Welleh ne zehmet e. Tişkî zehmet tune yê. Bes gelkî xweş mere her tiştî zanibe. Pir tişkî xweş e. Yanî ana tiştek ji min re nebûyî mereq, nebûyî kul. Yanî ez çav çikem çê dikim. Hinek gelek bi mereqa tiştan ana hinek hinek xeyat. Wê çekê xwe bikirin feqîrayê bibin ser xeyata min dêla wan de rê ê tedî ê zivistanî dikirin dibe havîn hîn ser xeyatayê. Ê min zê herim ji dikanê bînim bidirim zê xwe kim hîn min dêlayî nihê. Ez xwe dikim ew wê de de rê hîn elemê ê wan ser xeyatin. Yanî gelekî xweş ji me re zanibê. Ew deqeyê. Mesela ez ê nexşekê bibînim, tentenakê bibînim, derkê heya ana ez ê veya li cem min tune ye ez ê herim mesterê jê derxim ez ê bînim ji min re nabe mereq. Yanî her tiştî ana zanim çêkim. Tiştek ji min re nebûye mereq. Eh tu bê çi dora xavka, dora van bere me digot leçek. Leçekê morîk me çê dikirin ew hînê heyan hewa li cem min e. Û ez karim yanî misteed im jî ê dilê wî bixwaze bê cem ez dikarim her karî jî rê bidê nêkî. Ez ji ber ez dixwazim her kes ez elimîm ber her kes bielime. Ez karim yanî rê wan jî bidim ê bixwaze bên cem min dibê çi ez zanim.